Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro nehê Tebaxê 2025 Şemî li Brukselê saet 11 li Amedê 12. Gudarên hêja me nûçeyan pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Rêber Apo ji gelê Mexmûrê re name şand. Nameya Rêber Apo li saziya malbata şehîdan ji gelê Mexmûrê re hat xwendin. Dema name hat xwendin, kêliyên hestiyar hatin jiyan û girseya gel bi yek dengî dirûşmeya Bijî Serok Apo berz kirin. Nameya Rêber Apo wiha ye, Ji bo gelê Mexmûrê yê hêja, ez silavên xwe yên germ ji hemû gelê me yê li Mexmûrê re dişînim. Gelê me yê Mexmûrê di dîroka tekoşîna me de roleke pir girîng lîstiye û bûye xwediyê cihekî bi nirx. Ruxmê hemû zehmetiyan jî bi pratîka xwe nîşan daye ku berxwedan jiyan e û qehremanên mezin derxistine û barê tekoşînê yê giran bi awayekî serkeftî hilgirtine ser milê xwe. Ispat kiriye ku şer çi dibe bila bibin jiyana azad ji ser her tiştî re ye û bûye xwediyê sekn û kedeke layîqî gelê Kurd û tekoşîna gelê Kurd. Ez di wê baweriyê de me gelê me yê Mexmûrê çawa ku berê bû stûna bingehîn a tekoşîna me, di pêvajoya avakirina aştî û civaka demokratîk de jî wê bibe xwediyê heman rol û mîsyona girîng. Wekî hêza dînamîk a vê pêvajoyê bûyîna xwedî berpirsyarî û pêşengî tê kirin, pêwîstiya mîrasa wan a tekoşînê ye. Xaleke hevdîtinên me jî li ser rewşa gelê me yê Mexmûrê ye. Bêguman bi pêşketina pêvajoyê re vegera wan a ser xaka xwe wê çê bibe. Lê belê pêwîst e were zanîn ku divê nêzîkatiyên ferdî û malbatî dernekevin pêş. Em ê meseleyên civakî, siyasî û hiqûqî bi awayekî kolektîf bigirin dest û li ser vî esasî ber bi çareseriyê ve biçin. Derbarê yên Mexmûr, yên Ewropa û tevahiya penaberiyê de wiha difikirim. Vegera hemûyan wê kolektîf be û erdnîgariyê em ê hilbijêrin. Dixwazin vegerin. Em wisa hesab bikin ku nîv bi nîv dixwazin vegerin. Divê em vegera kolektîf bifikirin. Di vê çarçoveyê de silavên min li Mexmûrê bikin. Li ser vî esasî di serî de jin û ciwan silavên xwe û hezkirinê xwe yên kûr û bêdawî ji tevahiya gelê Mexmûrê re dişînim. Karayilan, Bêguman ev îdayên şerê taybet in. Têkildarî nîqaşkirinên li ser pêvajoyê tên meşandin ku dewleta Tirk dibêje pkk lewaz bûye jî Karayilan wiha axivî, Bêguman ev îdayên şerê taybet in. Ew her tiştî li gorî xwe dinirxînin. Lê heqîqet ne wisa ye. Niha ew dibêjin ku wan li Bakurê Kurdistanê hevsengiya şer bi riya îha û sîhayan kişandiye aliyê xwe. Ev ne rast e. Em li dijî vê bê parastin bûn. Lê me bi demê re parastina xwe ava kir. Êdî em gihîştine derfeta ku pergala parastina hewayî bi dest bixin û pêk bînin. Û em gihîştine wê derfetê ku di sala nû de vê zêdetir pêş bixin. Ji ber vê yekê di serdana nû de di zêdetir çêkirina hevsengiyê de di pêkanîna pergala parastina hewayî de di pêşxistina rêbazên teknîkî yên nû de Gerîlayên Azadiya Kurdistanê HPG gihîşt asteke diyar. Eger ev pêvajo pêk nehatibana sala 2025 an wê ne bi awayekî asayî lê bi awayekî cuda derbas bibûna. Lê hîna di destpêka salê de di 27 Sibadê de banga dîrokî ya Rêber Apo çêbû û her tişt li gorî wê hate dîzaynkirin. Di nava gerîla de ev potansiyel, tecrûbe, kûrbûn û lêhûrbûn heye. Hem di aliyê teknîkî de hem jî di aliyê taktîk de bi afirandina kûrbûnek nû rewşa meşandina pêngavên nû heye. Amadekariyeke wiha ya gerîla hebû, lê gerîla bawerî bi Rêber Apo tînin. Dema ku Rêber Apo got bisekinin, gerîla jî li gorî wê van pêk neanîn û rawestand. Heqîqet bi vî rengî ye. Me berê jî dem bi dem qala van kir lê wekî ku em gef dixwin hate fêmkirin. Ev ne rast e. Ew qas balafirên keşfê hatin xistin. Herî dawî di meha Nîsanê de Akincî ku dewletê gelek baweriya xwe pê dianî hate xistin. Tam jî bilindahiya 9645 metreyan hat xistin. Ev tê çi wateyê? Tê wateye ku êdî ev çek jî nikarin gerîla bixin zehmetiyê li hemberî wan jî çare hatiye dîtin. Bi kurtasî cîwanên Kurd, aqilê Kurd di riya ku Rêber Apo vekir de di siyaset, stratejî, taktîk û teknîkî de xwedî astekê ne. Divê ev yek were dîtin. Elbet ev ne mijarên ji rêzê ne, xisûsên stratejîk in. Rojnamevan Denîz Firat li ser gora xwe hat bîranîn. Rojnamevan Denîz Firat ku 8 Tebaxa 2014 an di êrişa DAIŞ'ê ya li Wargeha Mexmûrê de şehîd bû, li Wanê li ser gora xwe hat bîranîn. Hemû saziyên sivîl û wekîlên dem Partiyê beşdarî bîranînê bûn. Bîranîn bi deqeyek rêzgirtinê dest pê kir. Piştre rojnameger Oznur Deyer axifî û got, Me pênûsa Denîz Firatê li erdê nehişt û dê neheylin. Wê ji temenê cîwantiyê heta jiyana xwe ji dest da şahîdiya zilmê kir. Li dijî van hemûyan ew tevlî refên azadiyê bû. Em soz didin ku dê li ser riya Denîz Firat û hevalên wê bin. Birayê Denîz Firat, Seyat Yildiztan jî axifî û got, Em li ber tekoşîna hemû kesên ku di vê tekoşînê de şehîd bûne beşna xwe ditewînin. Em hatin ku goristanê ziyaret bikin lê em di dorpêçê de ne. Bi vî rengî aştî nayê bidestxistin. Parlamentera dem Partiyê Gulderen Varlî jî got, Dibe ku bi salan em hatibin paşguhkirin lê tekoşîna me pir mezin bû. Terriya me ronî kir û nîşanî me jinan da ku em jin çawa dikarin tekoşîna xwe bilind bikin. Herî dawî jî beşdaran qurnefîl danîn ser gora Denîz Firatê û bîranîn bi dawî bû. Di deh rojan de 8000 îmze, bila ek û qirkirin bi dawî bibe. Di kampanyaya îmzeyan a li dijî talankirina Xezayê û bîran û birîna daran a li Şirnexê hat destpêkirin de, di nava deh rojan de 8200 îmze hatin komkirin. Berdevkê Platforma Ekolojiyê ya Şirnexê Adnan Şenbayram spasiya kesên piştgiriyê didin kampanyayê kir. Şen Bayram diyar kir ku kampanya niha li Elkê û Qilebanê berdewam dike. Şen Bayram wiha got, Heta ku polîtîkayên eko-qirkirin li Şirnexê bi dawî bibin wê kampanya me bidome. Îmzeyên hatin komkirin wê ji Walîtî, Midûriyeta Daristanê ya Herêmê û Meclîsê re bên şandin. Li Hanoverê ji bo Çakas kon hat vedan. Li bajarê Hanoverê Almanyayê ji bo piştgiriya siyasetmedarê Kurd Mehmet Çakas ku bi dersînorkirina ji bo Tirkiyê re rû bi rû ye kon hat vekirin. Çalakî ji aliyê Meclîsa Jinan a Ronahî ya Hanoverê û Komîna Jinan a Meryem a Hîldisheimê ve bi hev re hat organîzekirin. Di çarçoveya kampanyaya îmzeyan li dijî biryara dersînorkirinê îmze hatin berhevkirin. Her wiha ji bo agahdarkirina raya giştî belavok hatin belavkirin. Guhdarên hêja me nûçe pêşkêş kirin. Dem baş.